Bi helkefta çilrojvegera pakrewan Mihemed Reşîd Ehmed Ehmed yê çû ber dilovaniya Xwedê li Tengava Mûsil berî demekê. Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya Leqê Domîz ev bîranîn sax kir li Mizgefta Seîd El Newresî ya li Kampa Domîz. Bi beşdarbûna hejmarek ji heval û dostên El Kurdistanî û binemala pakrewan Mihemed Reşîd û piştî xoleyek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewanan bavê netewa Kurdî Mistefa El Barzanî eheng bi gotina Komîta Civakî ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya dest pê kir û her wiha gotina binemala pakrewan Mihemed Reşîd. Ez xûnayî nakê ez pîroz dikim her çar parçeyê Kurdistanê û em ne poşman in. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Mihemed Reşîd şehîd bû, şehîdê Kurdistanê ye, şehîdê Mala Berzanî ye û elhemdulillah şikir ji Xwedê re û ez û zarokê xwe elhemdulillah Xwedê heye yanî heta Serok Mesûd Berzanî yanî sax e înşallah em em ne poşman em ser vê rêyê ne em navegerin. Got kurê mezin bana min nehiştiba ku rajê çeka bavê xwe. Bes kurê min çûçik e. Bes heta mezin bibe. Erê wela elhemdulillah ez ne poşman im şikir ji Xwedê re. Kurê min çûbû ku şehîd bibe ma kurê min çûbû herê tiştekî dî bikê. Elhemdulillah ne poşman e. Rêya şeref û namûsê de ye. Elhemdulillah ne poşman e û rêya şeref û namûsê de ye. Şehadet Mihemed Reşîd ewela çûy ku pêşmerge ne çûbû ku ji bo tişteke dî çûbû ku şehîd bibe. Zanîbû ku mirin pêşiya wî ye û Mihemed Reşîd rêya şeref û namûsê de hatiye kuştin û şehîdê mala Berzanî ye û em ê ser rêya wî bin hemî tev de û xwînayê nehêle ji ba de hişkara. Zarokên pakrewan Mihemed Reşîd Ehmed serfiraz in bi şehadeta bavê xwe û soz didin ku berevan bin di ber xaka Kurdistanê de û çekê bavê xwe nehêlin li erdê. Ez kurê Bekrewan Mihemed Reşîd Ehmed Ehmed bavê min şehîd bûbû, şehîdê Kurd û Kurdistanê, şehîdê Mala Berzanî. Ez soz didim ku ez mezin bibim, ez rajim çeka wî şer bikim, çeka wî nehêlin ve caşkara. Bavê min şehîd bû, şehîdê Kurd û Kurdistanê bû. Tu min dayî niha min bayî da şa. Heta ez mezin bim tu min tu min dayî bavê min şehîdê Kurd û Kurdistanê Şemaya Barzanî. Paristina xakê qelenê wê xwîna gelên wê ye. Lewra navê pakrewanan bilind e li semayê welat û gelên Kurd bi rêzgirtin li van pakrewanan dimeyzînin û bi rola xwe dirabin derbarên van pakrewanan. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.